شر رزگارکردنا باجارê Reqa hîna berdewam dibe bi serpereştiya hêzên Sûriya Demokratîk û bi piştevaniya Amerîka û hêzên hevpeymaniya navnetewî. Got ev bajar mîna paytextê bû ji Daişê re û niha bi hemû awayên xwe ziyanê digihîjin niştê cihên bajêr û gundewarî wî. Bi ser pêşveçûna şer ji aliyê hêzên Sûriya Demokratîk jî lê dîsanê jî rewşa xelkê bajêr pir dijwar bûye û rojane bi sedan kes jê bajêr direvin dago bigêjin deverên ewleh. Sivîl dixwazin ji Reqayê derbekevin, lê ew wan bi dolaban girê didin û perê wan ji wastînin û dişawitînin û wan vedgerînin Reqayê. Rexstinên mafê mirovan jî ji her alî dixwazin alîkariyê bidin kesên sivîl. Got ji ber şer reviyan e wan li kampên xwe yê derûberê bajarê Reqa bicî bikin. Kampa Eyn Îsa yek ji wan kampaya got li nêzî 5 kîlometr dûrî bajarê Reqayê. أقل يوم يجينا 100 عيلة. هر روز di navbera 100 ta 150 malbaz ji Reqa digene kempa Eyn Îsa. Ew jî li gorî ewlehiya riyan ve xwe digehîne me. Bêde hezaran ji niştecihê bajarê Reqayê ji ber Daişê operasyona li dijî wê direvin. Lê gorî rêxistina çavdêriya mafê mirovan ya navnetewî li nêzî 430,000 kes lê wê heremê gojnavana zarok û jin jî hene pêwistiya wan bi alîkariya mirovahî heye. Em li vînan dixwazin, cihê me tune ye û em li çolê radikevin. Tiştek tune ye ku em bixwîniyan jî vexwin. Pêwîstiya zarokên min bi cil û pêlavan heye. Ji sala 2014 ve Reqa li jêrî destê Daişê ye û niha bi hêzeke mezin operasyonên leşkerî tên kirin ji bo rizgarkirina wê lê bi her awayî yên got buhayê vî şerî didin ew kesên sivîlin got mal û cihên xwe berdane û bûne koçber û penaber lê kampê penaberiyê. Hîna jî ew li hêviya alîkariya mirovahî ne û çavdêriya vegera mal û cihên xwe ne. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.